Hollanda bûm, çûme mala xortekî xelkê Kobanê. Li vê derê li yek ji mezintirîn navendên lêkolînên biyolojî de kar dike li Hollanda. Niha bi serdan hatiye Almanya, xelkê Kobanê ye. 8 sal in li Hollanda dimîne. Heta ku xwe gihandê Hollanda jî gelek zor û zehmetî dîtine. Îsmaîl Mislim e. Vê derê niha mîvanê min e Îsmaîl bi xêr hatî. Xêr hatî. Çawa baş î? Saxî baş im. Çawa yî? Saxî. Min got te 8 sal in li Hollanda diminî. Te ji min re behs kir ku 6 mehan tu di rê de maye heta tu gihîştiye Hollanda û niha li yek ji mezintirîn navendên biyolojî de kar dikî weke pisporekî biyolojî. Çima 6 mehan dirêj kir hatina te? Tu berêgî bi xêr hatî. Saxî spas. Saxî. Xwedê de ew destpêke ew çîrokeke gelekî dirêj e. Dawiya 2000 û destpêka 2013 da ez karim bêjim em ji Sûriyê derketin. Hetanî derbasî hatine Tirkiyê û derbasî Yunanê bûn. Li Yunanê zehmetî gelek hene ku tu derbasî Ewropa bî. Pir rê werga tune. Şans kêm e, tu kê herê derbas bê teyarê bifirê û tu nefirê û tu bimînî û rabû me dawiyê em bi meş hatin. Çend hudûdên welatan we derbas kirin? Tu karî bêjî êjmara dawiyê 10 dewlet 10 sînorê dewletan me qut kirin. Bi meha diman, li çolê diman, 15 roj wek sînor derbas kirin. Bi qaçax erê. Îsmaîl te li Zankoya Helebê kîmya xwendiye. Niha jî weke pisporekî biyolojîk di li Holanda kar dikî. Navenda ku tu niha lê kar dikî Îsmaîl, bêhtir di pratîkê de hûn çi karî dikin li wir? Dilbixwîn karê me biyolojî ye. Karê biyolojî bi du ewa em dikin, du renga. Rengekê tiştê ji nexweşxana ji me re tê, nexweşiyê û tiştê ew em xuya dikin çi mikroorganîzme tê de yanî ehya deqîqa weke vîrusata û bakteriya ya fitriyatên funcî ye ku çi ye em karê wan ew dikin ji wan re bi nasname dikin. Çi ew mesela em bêjin ê bakteriya antîbiyotîk e hanî pê pê ser ew dike. Ya antîvîral ê vîrusata û ê funcî wan em jê re dikin. Vaksayinê hane ku çê dibin û derman û tiştê hane ji nexweşxana ji me re tên. Karê em dibêjin rûtînê yewmî heye, ê karê hane her roj em dikin û destpêkê dawî jî ew dikin tiştê nû çi nû derdikevin wek vaksayineke korona ye ya ê niha em dibêjin bi zimanê kurmancî dibê mekutok mekutokê qurda ê qirda derketine ê meymûna. Ew ya jî tê de kar dikin, xebat dikin ku çawa vebikî jê re vaksayinekî çêkin. Bakterî û vîrus çîroka wan jî gelekî bi xwe xweş e yanî tikê zanibê navê wî çi ye û malbata wî çi ye û kiniya wî çi ye hemû tikê nas bikî. Her madem gotin hate ser vê meselê her vîrusek bi rastî ji malbatekê ye. Erê ji navê wê heye. Navê wê heye. Kuniya wê heye, paşnavê wê heye, ji çi malbatê ye? Bi ew bi vî re dibêjin ji ji fir'a mesela em ji erebî bêjin dibê fir'a li cinsa û li aîlê ji kur derdikeve ji kê derê ew dibe. Lê miho ê pirî herî girîng ku tu bakteriya nas bikî. Fitriyat jî wisa ne, funcî jî wisa ye. Dibê tu li ser rengê wî bi çavê xwe bibînî. Yanî em carna dibêjin mesela rengê wî boz e. Ya rengê wî spî ye, zengê wî zer e, ka dor wî meselen ew hê ew tiştê wisa ye. Ser warga em nas dikin û ew dikin. Tu dihisî tu di alemekî dûn de diayşî. Carna tê xewê balê me re dibêjî meselen em bêjin milet li ser erdê diayşê û kewakibê dîn kesê dîn hene. Ew alemê bakteriya û alemê ehya deqîqa vê re dibêjin bi erebî. Ew jî alemekî wisa ye. Bi hev re diayşin. Carna ew jî bi hev dikujin, şerê hev dikin. Di mebdeê feksayên ê luqahê bi xwe wisa ye. Yek yekî dikuje, yek yekî ew dike. Ew jî wisa ye. Mecal te li Sûriyê nedît yan jî li Rojavayê Kurdistanê mixabin ev cihên bi vî rengî, navendên bi vî rengî mezin tune ne lê kar bikî te li Holanda sekinî te li Erê li xweş bû yanî ji bo te. Ji bo min gelekî xweş bû. Min dixwast ez berê de ji vî karî bikim. Di ji ber min kîmya li Sûriyê xwendibû biyokîmya, kîmya heyewiyê. Min dixwast li vê derê min dixwast ez dakevim mecalê mecalê derman tê de kar bikim. Ji ber wisa min çû biyolojiya biomedical research xwendiye. Min xwendin ji vir de ji nida dest pê kir. Zehmet bû? Ziman fêr bibê? Fêrî Ziman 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 zehmet e. Xwendin ne zehmet bû. Xwendina wan gelekî ew bû. Te dî ê wan dixwastin tu pirî piraneya wan tu fê te fêm kirî ne ew bes e yani. Ji xeynî te Kurd li wê navendê kar dikin yan tu bi tenê yî? Na tune ne. Ez dibêm xelkê Sûrî gî tune. Hesab bikin temaşevanên hêja. Kurdek ji Kobanê bi rê keve, here li Helebê bixwîne, kîmya bixwîne. Şer li Sûriyê derkeve, şer derbasî Kobanê bibe. Ji wê derê biçî Tirkiyê, çûyî Tirkiyê? Ez Tirkiyê mehekê mam. Tirkiyê mehekê, ji Tirkiyê diçe Yonanê, ji Yonanê heta xwe digihîne Holanda sînorên deh welatan derbas dikî. Belê. Û li Holanda biçî li navendeke mezin ya lêkolînên zanistî di derbarê vîrosan de kar bikî, bibî pisporekî vîrosan. Ne tiştekî hindik e. Ê Tiştekî mezin e bi rastî. Me mikroorganîzm e, ne bes veyrûs e. Yani veyrûs ew cizek e. Mikroorganîzmên çar malbat in. Bi navê kesê hane ku wan dîbû cara yekê yekemî çê kiribûn, mesela bi navê wan tê naskirin. Veyrusa korona wek dibêjin mesela navê wî gelek in yanî SARS yekê, SARS duhê, SARS Rojhilata Navînê li Siûdiyê Erebistanê ava bû derketî. Smaîl zor spas, kêfxweş bûm. Sax bî. Pisporekî weke te, zanistekî weke te di warê biyolojî de bibînim û Bikin mîvanê Rûdawê. Em kêf xweş bûn tu hatina te. Sax bî. Zor zor spas. Gelekî spas.